Dua qelbê me. Şikir ya Reb me nas kir Hebîbê te yî emîn. Em jê re bûne ummet bi bawerî û yeqîn. Ev dua qelbê me ye her zeman û an û hîn. Ya Rab ji pey Muhammed tu carî me neqetîn. Bi exlaq û teb'ê xweş feth kir qelbê cîhan. Bi dilnermî û merhemet himêz kir cumle însan. Kesê destê xwe da wî xelas kir dîn û îman. Ya Rab ji pey Muhammed tu carî me neqetîn. Însanê hişk û nezan çi ciwan û çi jî kal, di nav destê wî nerm bûn ji qenciyê re bûn mîsal. Me jî jêr wek eshaba bik telebe û heval. Ya Rab ji pey Muhammed ti carî me neqetîn. Piştî dar û kevira li wî dikir selam, xwelî li serê ew kesê ku wî ji xwe re neke îmam. Vê zanim bê wî îman ti carî nabe temam. Ya Rab ji pey Muhammed ti carî me neqetîn. Ya Rab ji pey Muhammed ti carî me neqetîn. Bismillah, elhamdulillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Peyva pêşî li ser ziman, hemd û sena bo Xwedan, her an û hîn ew delal, Xweda Rehîm û Rehman. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr be. Dîsa bi bernama sernamê em pêşberî we ne. Deka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan. Dika em dîvana xwe deynin di bin asîmanê dilê we de dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Belê îro em li serê kaniyê ne, mêvanê me Mele Mustafa Turan e. Em dixwazin li ser mewlûda ku nivîsandiye û li ser dîroka mewlûda em pê re bernamekê li dar xin înşeallah. Mamoste û bi xêrê hatine ser çava hatine. Xwedê ji we razî be, wî jî bi xêr hatine ser çava hatine. Xwedê ji we razî be. Mamoste bi rastî ji xwe helbestek we me dest pê kir. Îro em dixwazin li ser dîroka mewlûda ji bo çi we ihtiyacî dû we we ev mewlûd nivîsand we xebatê wenî li ser mewlûdê ku çiqas domandiye yanî kûr û dûr em ê vê mewlûdê biaxivin. Û car car jî em dixwazin ji we guhdar bikin. Beşa yekem dixwaze li ser dîroka mewlûdê û kerem bikin ka mewlûdê berê hebûn kerem bikin. Belê ser çava. Bismillahirrahmanirrahim. Em bawer dikin ev gerdûna kaînata em tê de bi xatirê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hatiye avakirin. Xuda Teala ji Hezretî Muhammed hez kiriye û dest bi çêkirinê kiriye. Ev erd û ezman afîrandine. Em bi xatirê wî hatine dinyayê. Em li ser wî selat û selamê tînin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Pêxember aleyhisselam bilhassa li Medînê Ensariya Muhacira teva xwe li dora wî kiribûn xelek. Bilhasa bilxasa wextê ku hicret kir hat Medînê û derketin pêşiya wî kêf jêr kirin û ev şi'ra ku meşhûr em tev dizanin Tala'el bedru aleyna bi hev re gotin li ser Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem û dûv re hin şairê wek Hasan kurê Sabit wana jî şi'rê û ne'tê xweş li ser Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotine û Resûlê Ekrem jî ev şi'rana ecibandine û cesaret daye van şairê Îslamê. Hezkirina Resûlê Ekrem piştî wefata wî jî dewam kiriye û di nav alema Îslamê de bela bûye welat welat. Ev bi şiklê îro mewlûdê ku em dixwînin, mewlûdê em didin bi vî şiklî li gor rîwayet hatiye kirin dibê li pêşî li Misirê dest pê kiriye nêzîkî hezar sal berê esra deha qerna deha a mîladî li Misirê nav Fatimiya dewleta Fatimiya dest pê kiriye. Lê belê ê Fatimiya li Misirê bêhtir di nav erkanê. dewletê de hatiye sazkirin. Dana mewlûdê. Ê ku li nav amê, li nav xas û amê tev de bi hev re ku hatine dayîn li Erbîlê, li Iraqê, li Erbîlê, li Kurdistana Iraqê, li Erbîlê li zemanê Mîr Muzaferuddîn hatiye kirin. Li wê derê li Erbîlê Mîr Muzaferuddîn xelk hev civandiye û mewlûd xwendine, naat, naatê şerîf xwendine, selewat xwendine, feqîr têr kirine. Yani mewlûda Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi şiklê bi şiklê eydekî bi cih anîne. Bi şiklê kêfxweşî jê re kirine. Di nav Tirka de jî di nav Osmanliya de jî piştî 1400î Em dinerin ku 1409 mewlidekî meşhûr bi navê Wesîletun Necat Silêman Çelebî ev berhem nivîsandiye. Di nav Tirka de ji wê rojê heta îro ya herî meşhûr û tê xwendin, îro jî tê xwendin ev mewlûd e. Sebebê wî jî ya nivîskirina wî jî Dibê waizekî li Bursa li Camiya Mezin gotiye, Tu ferqa Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem û nebiyê berî wî tu ferqa wan ji hev tune wek hev in dibê. Îda Silêman Çelebî mela bû, melayê camiyê bû. Bi vê gotina waiz aciz bûye. Gotiye ev ne mimkun e ku wek hev bin. Erê di Resûliyê de, di pêxemberiyê de Wek hev in, em hemû em hemûa bi pêxemberî qebûl dikin. Lê belê Xwedê Teala bi xwe jî di Quranê de gotiye, em me hinek ji ser hinka re girtine. Yanî ulul ezm di nav wan de hene. Bi vî şeklî ji bo xatirê Resûlê Ekrem bê zanîn di nav xas û amê de mewlûda Tirkî nivîsandiye. Û di nav Kurda de jî Mewlûda herî kevin ku em nas dikin, em zanin ku me teva pêşî ew xwendiye, Mewlûda Seydayê Bateyî ye. Belê. Ya Seydayê Bateyî jî di heqê wî de malûmat ne pir in. Di heqê kîjan demê de jiyaye, Navê wî tam çi ye? Vê xweş maalesef nehatî destê me elem. Niqaş li ser henin tabii. Belê. Li ser mewlûda îro ku destê me de mewlûda Nebî ser nivîsandiye Hesen el Ertûşî min fuqeha el Şafiiyetî rahimehullah. Yani Hesen Ertûşî ez kirine. Lê belê lêkolîna ku li ser hatî kirin dibêjin navê wî ne Hesen e, Husên e, Mela Husên Ertûşî ye, ji eşîra Ertûşê ye û ji Dorhakarî ye. Cerdê Beyt û Şebab îro qeza Beyt û Şebabê gundê wê ye. Hinek jê dibê navî Ehmedê jî. Belê. Lê belê wek Mufîd Seydayê Mufîd Yüksel dibêje mamoste dibêje dibê navî wî Husên e, navê kalikê wî Ehmed e dibêje. Bi vî awayî em texmîn dikin di esra pazdeha de jiyaye. Seydayê Bateyî û ev Mewlûda Nebî ku bi hemdê bê hec bo Xudayê Alemîn bi wî hawayî dest pê dike nivîsandiye me tev jî me pêşî ew xwendiye. Yanî Mewlûda pêşî ya Kurdî Mewlûda Seydayê Bateyî. Û piştî wê gelek mewlûd hatine nivîsîn. Dibêjin divê zemanê Ehmedê Xanî jî mewlûda Tirkî qulibandiye Kurdî. Ev rîwayet jî heye. Mewlûda Silêman Çelebî Belê. wergerî Kurdî kiriye. Wergerî Kurdî kiriye dibêjin. Yanî Şêx Ehmedê Xanî bi xwe. Belê wilo dibêjin. Ev rîwayet hene. Êdî divê demê nêzîk de mewlûd pir bûne. Mewlûdê Kurdî Li ser bîsta dor sîhî wan dibê jimara wan çêbî tev ê zazakî. Ê zazakî jî dibê dor heft heba hene dibêjin. Ama mewlûdê meşhûr pêşê ya Seydayê Bateyî pey wê re a Seydayê Mela Muhammed Emînê Heyderî hatiye nivîsandin. Ew jî di terza Seydayê Bateyî de hatiye nivîsandin hebkî bi zimanê Siviktir. Û em bi xwe şexsen em bi her du mewlûd min xwendibûn ez ser wan sekinî bûm û lêkolîn li ser wan kiribûn. Ev mewlûdê din jî hene. Lê belê evana piştî mewlûda me çap bû pê de min vana min dîtin dest min ketin. Mela Muhammed kurê Mela Ehmedê Xursî mesela dibêje. Ev yek jê yê. Muhammed Sîracuddîn mesela yek jê va yê. Mewlûda Siyer Mela Ebdurrahman El Xerxûrî El Perwarî mîsalen. Bi vî şiklî mewlûdê Kurdî gelek çêbûne. Vî awayî. Belê mamoste bi rastî di destpêkê de wext we got we behs kir we got Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam wexta koçî Medînê dike hicret dike pêşî zaro û qîzê Medîniya helbestek ji bo Pêxember aleyhissalatu vesselam xwendin û got namdar e ev ye tela ale bedru aleyna Îro ew çax mero kare werê bêje çunkî ji xeyrî vê zanîn destê me tune yanî wek şeklê mewlûda yan jî wek naata helbestê ku ser pêxember aleyhissalatu vesselam hatiye xwendin eva yekem ev e. Belê. Ev e. A pêşî a yekem ev e. Dubire qesîdayê birde heye. Belê. Ka'b bin Zuheyr tiştê tê bîra min navê wî bi wî awayî ev jî ji qesîdekî meşhûr e. Hene. Yani eşqa Pêxember aleyhissalatu vesselam û muhabbeta wî na ji wê rojê heta vê rojê di nav gelên cuda de Kurd, Türk, Ereb yanî xwedayî pêş kirin. Car car ku kêmasî tê hebin jî alim û zanaya xwestine Pêxember aleyhissalatu vesselam bê zanîn û bi wê wesîlê mewlûd nivîsandine. Mewlûd qesta ku mirov metha Pêxember aleyhissalatu vesselam bike û wesfê wîna bi ziman bîn ne werê. Belê. Yanî mewlûd mero tarîf bike ne mero çawa Belê mewlûd yani mewlid mana bûna ji dêyê. Belê. Ya ji mekanê ku însan lê çêbûye hatî dinyayê. Di di istilahî em çi dibêjin roja bûna Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Belê. û ev şi'rê û ne'tê li ser Resûlê Ekrem hatine gotin, em ji wan re dibê gotina yê mevlidê lê nav me kurmanca di kurda de mewlûd hatiye meşhûr bi vî hawayî em îstîmal dikin. Belê yanî şairê ku ew huner di xwe de dîtine xwestine bi pesindana Resûlê Ekrem muşeref bibin. Belê. Yanî wê xêrê bistînin. Lewra navê Resûlê me sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed bi navê Xwedê Teala de ye. Bi vî awayî xwestine ku wê xêrê ji xwe re bistînin heta qiyametê nav mimina de bê xwendin ew jî wê xêrê ji xwe re bistînin. Lewra kî xêrekî bike bibe wesîle ew jî dibe şirîkê wê xêrê û kî rêkê veke kî di wê rê de herin xêra wê jî ku rêkê bi xêr be tê ji wana re jî. Ev bilhassa hunermendê ku nivîsandine jî mutlaqa ev di serê xwe derbas kirine. Mamoste bi rastî helbestvanekî ereb gotinek wî namdar heye dibê ma medehtu Muhammedin bi meqalatî welakî medehtu meqalatî bi Muhammed. Yê me bi helbesta xwe Me wesfê Muhammed aleyhisselatu vesselam neda aslında. Yani bi wê meqalê, bi wê nivîsê, bi wê şiirê nego min Pêxember aleyhisselatu vesselam bilind kir. Belkî bi helbesta min, şiira min bi Muhammed aleyhisselatu vesselam bilind bû. Ji wê aliyê ve mewlûd jî di vê rêzê de ne. Pekî di nav civatê de Girîngiya mewlûdê îro li Herêma me Kurdistanê jî bi rastî sal vegera wîladeta Pêxember aleyhissalatu vesselam her her der dibe weke biharekî yanî gund û bajar şîn dibin bi eşqa Pêxember aleyhissalatu vesselam. Di vê derheqê hûn dixwazin çi bêjin ji me re? Heq e. Yani îro elhamdulillah Eşqa Resûl, eşqa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di nav gela de îro tê fêhmkirin. Di nav heremê de jî elhamdulillah pir xweş tê gotin. Pesindana Resûlê Ekrem, hezkirina Resûlê Ekrem bi her wesîla tê gotin. Ev tiştekî pir xweş e. Heta me re hebkî din pêş de here ku bibe ya wekî cejnekî resmî. Îro her çiqasî bi navê wîladeta pîroz bi resmî jî Diyanet jî ve pîroz dike lê belê em hêvî dikin ku bibe cejneke resmî jî. Lewra di 1910 de di zemanê Osmanî de. Ev ji xwe cejnekî bû resmî. Belê. Yanî di 1588 padîşahê Osmanlî vana di di qesrê xwe de jî bi cih anîbûn mewlûd digotin. Lê belê cejna resmî di 1910 de hatiye qebûl kirin. Lê belê piştî Cumhuriyetê ev cejn rakirin. Mamoste ji alîkî ve hinek jê ji yan ji alîkî cuda bi nêzikî mewlûdê dibin rexne dikin. Wek tê dibên Pêxember aleyhisselatu vesselam mirovek wek me bû hûn zêde qîmetek zêdetir didinê. Vî şeklî haşa haşa wek tê hinek dibê wek goteyê hewarî yan jî mesîhî Îsewî Musa Îsa aleyhisselam tê dixin şûna Reb. Hûn jî vê muqab vê çikê weko pêr dikin. Mero kare di vê navberê çi bêje? Yanî qesta me ku em pêxember fêm bikin û wek wî bijîn yan na? Elhamdülillah yanî ji roja pêşî heta îroj di ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ti kesî Pêxember aleyhisselam dernexistiye dereca uluhiyetê. Kesî jêr îbadet nekiriye. Lê ama muhbeta wan muhbeta wan hebû li ser Pêxember aleyhisselam. Ev muhbet jî elhamdülillah çiqa zêde bûye jî çi ti carî ji riya rast derneketiye. Ji riya musteqîm dûr nebûye. Lewra me ev tehlûke di nav Müslümanan de nedîtiye elhamdülillah. Yani Müslüman çi qasî ji pêxemberê xwe hez dikin wil qasî bêhtirî jî ji Xweda Teala hez dikin. Heta ji bona ku ji Xweda hez dikin ji Resûlê Ekrem hez dikin. Ji xwe ayet e. Yanî lewra Xweda jî bê ji me re dibêje me ji me re dixwaze dibe heger win ji me hez dikin îtaeta Resûlê min bikin. Bi vî awayî em ji Resûlê Ekrem hez dikin ki me bigîne muhebeta mezin a Xweda Teala lewra ew Xweda ji me re dibêje. Yani haşa ti carî neketiye dereca şirkê de. Lewra em wî Resûl qebûl dikin. Ew Xweda Teala ew qasidîtî ji me re şandiye, Xweda pesnê xwe bi wî daye gotin. Wî ji me re gotiye, em ji ser zimanê wî me Xweda nas kiriye û em ji wî hez dikin ji bona ku ew hebîbê Xweda ye. Em ji bo xatirê Xweda em jê hez dikin. Lewra çiqasî bêjin jî ev ne rast e. Erê Pêxember aleyhisselam beşerek e lê ne wek her beşerî ye. Çawa ku yanî zumrûd jî kevirek e lê ne wek her kevirê ye. Belê helbestvanê Ereb di vê mijarê dîsa dibê Muhammedun beşerun leyse kel beşer bel huwe yaqutun beynel hecer. Yaqut ne wek kevirekî. Yani erê ew jî beşerek wek beşera ye belê yaqut û kevir her du jî kevirin ama yaqut yaqut kevir kevir. Bahayê xwe neyekin. Belê. Ji aliyê ve ev cudahî ji xwe tê heye. Mamoste em ê herne navberekê belê berî em herne navberekê ji xwe em dixwazin ji mewlûdê bateyî yan jî ê Mihemed Emînê Heyderî tu ji me re weke hinekê bixwîne teberûken erê û em ê piştre hene navberê înşallah em ê îca mewlûda we nivîsandî em ê înşallah. Seydayê Bateyî em ê ama bi teberûken hinkî bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Hemdê bê hec bo Xudayê alemîn ew Xudayê daye me dînê mubîn em kirine ummeta xeyrul beşer tabi'ê wî muqtedayê namûwer. Ew Xudayê malikê mulkê ezîm daye me mîrasa Qur'ana kerîm dînê me kir kamil û ni'met temam yanî da me Ehmed û Darusselam. Ew Xudayê bê nezîr û zilcelal bê mîsal û bê heval û bê zewal raziqê bê dest û pa û mar û mor alimê sirra negotî dersudûr. Karî sazê bende û sultanê can Rahîm û Rehman Letîf û Mîhrîban Asîmanê bê stûn wî kir bedî Sûretê baxal û xet wî aferîd. Hêvîdar in em ji te şahê kerîm Ihdîna ya Reb siratel mustaqîm Nê ji me sûc û xeta tîn û sîtem Lê ji te îhsan û gufran û kerem Ya Rebî manê dixwazin em mudam Jêrî ala ya Muhammed weselam Ger divêtin hûn ji narê bin necat Bi eşq û şewqek hûn bibêjin Esselat Esselat ve selam aleyke ya Resulallah Esselat ve selam aleyke ya Habiballah Esselat ve selam aleyke ya Nebiyallah. Saet xweş maliya va Xweda ji we razî be. Dixwaze em qesîdekê guhdar bikin em ê hin navberî ji xwe bişira. Temaşevanên ezîz em qesîdekê dixwazin guhdar bikin, temaşe bikin ji dengê Feqiyê Sîrac. Înşallah piştî navberê em ê pêşberî we binin. Ya îlahî ez xerîb im daîma her dil kebîb im û bê hebîb im bê tebîb im mam di nav qewmê xerîb im bê hebîb im bê tebîb im mam di nav qewmê xerîb Bay Türkiye bav û bira me Sohtiye şem û çira me Kuştiye dest dîlbera me Mam di nav qewmê xerîb Kuştiye dest dîlbera me Mam di nav şehrê xerîb de Kuştiye tîra xedarem kes nenasem ez dizarem û ez feqîrem û stixarem mam di nav qewmê xerîb ez feqîrem û stixarem Mam di nav şehrê xerîb de yay Aşiqem bê kar û kesb im ez feqîrim dorî dest im. Û serxweş û sekran û mest û mam di nav qewmê xerîb û serxweş û sekran û mest û mam di nav şehrê xerîb de û xak. Nexweş e min hal tu nîne Cerg û dil safî birîne Û her direcem av û xwîne Mam di nav qewmê xerîb Her direcem av û xwîne Mam di nav şehrê xerîb de Yay Av û xwîna dil min ker ker Ax û wax cergê min zer ker Û xurbetê halê min xerab ker Mam di nav qewmê xerîb Xurbetê halê min xerab ker Mam di nav şehrê xerîb de Terka wetana xerab. çewa be ez mam di nav qewmê xerîb Ya îlahî dê çewa be ez mam di nav şehrê xerîb de.